Ev der gundê Milanê tenê 5-6 kilometr dûrê navenda bajarê Dêrsimê ye. Ev gunda niha jî dîrokek zindî re malovaniyê dike. Dengbêj, kemanjen û şahid û stenbarê Kumkujiya Dêrsimê Siloqiz. Wate Silêmanê Piçûk. Ji ber navê wî û navê bavê wî Silêman bûye û her du jî kemanjen bûne, gel ji bo navên bav û kur têkelhev nebe, ji yê Temen Piçûk re gotiye Qiz Wate Piçûk. Navê wî yê nasnameyê Silêman Doğan e. Siloqiz ve Pirim Silêman û Silêman Doga Silêman Qiz. Pirime Silêman bû. Yani sahil bû. Doga bana Siloqiz. Jinenîgariya dengbêj û kemanjen Siloqiz di filman de jî kêm tê dîtin. Apê Silêman bi sayaserê kemanjenî û dengbêjiya xwe ji Komkujiya Dêrsimê rizgar dibe. Di Komkujiya Dêrsimê 1937-1938 de payebilindên leşkerî yên artêşa dewleta Tirkiye ji bo Siloqiz bi jenandina kemanê kêfa wan bîne wî nakujin. Lê apê wî yê ku pê re digirin dikujin. با هلایی امینه چون مو کمانه زندنه ما تنه هوب رازی آبمه چوستوهای جلابمه کل برکست قطولی بردی خود است خلق از برد لونات منم نمی پسواک از کمر پیش منه هلایی دوست پیزه فتنینه هلایی هلایی انجیر خودشه از فتنینه نمیدونه توز مرا دمر هستنه هلایی است که آیلاد کتیگی با تو آپم میگه کسی با تو برزای دیو و اون başkanı pekler fero. Ji ber temenê dirêj Siloqiz jî mîna berê nikare kemanê bijenîne. Di nasnameya fermiya Siloqiz de 95 salî xuya bike jî li gor zarokî wî bavê wan 3 salî ye. Heya. Onca yon. Heya onca yon ez. Ji ber temenê zêde gelek serpêhatiyên wî nayên bîrê. Hinek serboriyên Komkujiyê ku ji bîra wî çûne zarokên wî temam dikin. Ku pêştir Siloqiz bi xwe ji wan re qal kiriye. Uy kaz giriyordu o işi, uy binamı 15 lira na kemancı kam giriyordu. Bana iyi vakit niye bana eyramulku ker. Bana vakit ra verdi. Ra verdi bana yani ma gireden ki ma beri yani iyi ki gireden berdeni. Li gund keça Siloqiz li bavê xwe cinêre. Ji bo xatirê bavê xwe heta niha jî nezewîciye. Li gor wê bavê wan di zor û zehmetiyan de ew mezin kirine, pêwîst e niha jî ew li bavê xwe binêrin. Kınzını piyoşun, ez yemeği pozon, ez zılını piyoşun, ez pedestjonan teverbon zerre, lemme dero, ez cenzi vine, muhurle deydi, binatını bekesvi, kokum vi, hermete ho, muhur şahakiya ho, ez muhur piyo dünyada hatanıka. Di serîda serpêhatiyên Komkujiyê Siloqiz serborî û bûyerên qehremanî û dildarî yên gelê Dêrsimê bi kilam û stranên xwe nemir kirine. Şer û pevçûnên di navbera eşîrên Dêrsimê de jî di kilamên wî de tê dîtin, govend û dildarî jî. Apê Silêman ango Siloqiz xwediyê serboriyekî pir balkeşik û bi saya jenandina kemanê ji Komkujiya Dêrsimê rizgar bûye. Di heman demê de bi lawik û stranên xwe û bi jenandina kemana xwe ji Komkujiyê re bûye awêne jî. Lê wekî her dengbêje Kurd heta sax û li jiyanê ye qez û qîmeta wî bi başî nayê zanîn. Serkanên ce Rûca û Cê.